لترکیه و بالتایبەتی پشتی تێکچوونە هەوڵە دەربەیە لەشکەری ڕەوشە ئەوارتە ji hêla حکوومەتê ve hat ragihandin û di heyama wê rewşê de ya gotar roja îro berdewam dike hêzên ewlehiya Tirkiye hejmarek mezin ji leşker, mamoste û rojnamevanan binçav kiriye. Her wiha hejmarek ji sazî, dibistan û zankoyan jî girtiye. Lê li vê barê û di bin duruşmeya Sîstema Demokratîk nayê rawstandin, rakirina rewşa awarte û bi dawîkirina kiryarên li dijî yasayê ji hêla hêzên ewlehiyê ve li navçeya Kartalê ya Stenbolê û bi beşdarbûna ve hezaran ji endamên her du partiyên HDP û CHP û derdora not û pênc saziyên sivîlî xwepêşandanek hat lê darxistin. Xwepêşandaran bo rêzgirtinê li qurbaniyên Pirsûsê û Enqerê xwepêşandana xwe bi çirkeyek bêdengî dest pê kirin. Her wiha hejmarek ji wan hin daxuyanî diyar kirin û tê de ragihandin got Recep Tayyip Erdogan dixwaze di bin navê sîstema serokatiyê de sîstema Şahiya Osmaniyan careke din vegerîne Tirkiye. Lê û li gorî gotina heman xwepêşanderan ew ê bi hemû hêza xwe li hember xwestekê Erdogan rawestin.